Endama Yekîtiya Kêmendamên Kurdistanê Ajîn Fuad ku xwedî pêwîstiya taybet e dibêje, Divê jin kar bikin ji bo ku di aliyê madî û manewî de sûdê jê bigirin. Ji ber wê divê jin şerm nekin, di qadên ku kêrhatiyê wan û hêza wan hebe de bixebitin. Li Başûrê Kurdistanê mûçeya 89,000 xwedî pêwîstiyên taybet hatine birîn. Ev yek jî li gorî daneyên Yekîtiya Kêmendamenên Kurdistanê ye. Endama Yekîtiya Kêmendamên Kurdistanê Ejîn Fuad derbarê karê xwe yê di rêxistinê de axivî. Ejîn Fuad ragihand ku ji sala 2005 an ve di rêxistinê de dest bi xebatê kiriye û got, Ez beşdarî dewreyên kompîter, dirûtinê û xetên xweş bûme. Ev nêzî sê salan e ev dewre tên vekirin da ku jin beşdar bibin û jê sûd bigirin. Destpêkê 24 jin bûn, lê belê piştî me karê xwe nirxand tenê 11 jin man her yek jê xwedî kedên destê rengîn in. Ejîn Fuad anî ziman ku ev nêzî sê salan e serpereştiyariya 11 jin in ku karê dest di vê rêxistinê de dikin pêk tîne û wiha domand, Wek beşa seramîk, nexiş, Dirûn û akseswar. Divê jin kar bikin ji bo ku di aliyê madî û manewî de sûdê jê bigirin. Komek jin hene ji bo kêfxweşiya me serdana me dikin. Li vê derê ev di aliyê madî û manewî de pêwîst e û divê jin zêdetir hewl bidin. Ez li vê derê karê dest dikim û serpereştiyariya yên din dikim. Her wiha karê bazarkirinê berheman jî ez dikim. Ejîn Fuad da zanîn ku ew dixwazin projeyên mezintir amade bikin û ev peyam da, Peyama min ji bo jinan ew e ku ew karê ku di hişê wan de heye bikin û şerm nekin.